Bildane kurtaran. Doğru haber. Gelo ji şewatê malrevandin yan jî ders derxistin. Wextan de ekranan de dibînin dilê me dişewite. Çavê me tije heysir dibe û dawiya şewatên daristanê nayên. Şewata memleket berdewam dike. Darên ku wexta dişewitin adeta digirîn. Heywanên ku zindî bi zindî dişewitin û can didin. Di nava alavên agir de însanên bêçare ku bi her alikî ve derevin. Vî halê hanê bi kelimeyan nayê gotin. Wexta hal ev e hinek dizên menfaetperest hene ku vê rewşê diguherînin firsendê. Hinek kes hene ku hesabê diziyê ji daristanên ku şewtînin dikin. Hinek kes jî hene ku van şewatana diguherînin rantên siyasî. Hinek kes jî reklamên xeybê dikin û li ser vê yekê projeyan xêz dikin. Hinek kes jî hewl û gîretan didin ku felsefeya tevlî heviya Hinduîzmê tevlî perwerdeyiya İslamê bike û bi vê yekê bi tahlîl û tespîtên sosyolojîk dixwazin ku îdrakirina psikolojîk çê bikin. Hinek kes jî firsendkariyê dikin û hewl û gîretan didin ku malê 5 lîreyî bi 10 lîreyan bifroşin. Ji xeynî vanan felaketên lehiyê jî çê dibin. Di aliyê din de jî hişke salî û germahiya dijwar û zêde. Ji xwe zêdebûna vaqayên vîrusa koronayê jî xelkê bîtab û bêhal kiriye. Temamî van bûyerana di demekê de diqewime. Di warê temamî musîbetan de nirxandin, tespît û teşxîsên cuda hene û her ku diçe yên nû jî tên. Em bixwazin û nexwazin însan li bersiva van pirsana digerin. Gelo van şewatan kesên korewî derxistin? Gelo korona korewî planeka hatiye çêkirin? Gelo tedbîqata nexweşiyeka mezin e? Helbet pirsên wiha û pirsên hê cudatir hene. Dîtina bersiva van pirsana gelekî zor e. Encaq em vê yekê zanibin ku çi dibe bila bibe. Hewcê em tu carî ji rêya Rebbê xwe dernekevin û em her tim bi wî rebin. Bi vê sebebê di her xusûsên heyata dinya û axiretê de hewcê em li gor ferman û emrên Rebbê xwe hereket bikin û em aqil û dilê xwe bidin xweda û qirêjiyên xwe pak û paqij bikin. Di vî warî de hedîseka pêxember heye. Abdullah İbnî Umer rîwayet dike. Pêxemberê me ji me re got: Ey civaka muhaciran, 5 tişt hene ku heger hûn mübtelayê wê bin, ez ji ber ku hûn mübtelayê wê bûnin, xwe dispêrim xweda. Ew evin. Heger di nava milletekî de zîna û fuhuş zêde be û wek elenî were kirin wê di nava vî milletî de nexweşiya taûnê û gelek nexweşiyên giran yên ku di nava milletên din de hetanî niha der neketiye derkevin. Milletên ku di weznandin û miqdarê de kêmasiyê bikin, bêguman wê duçarê hişkesalî û pirsgirêkên mezin bibin. Wê ji teref hukmdarên zalim ve bên ceza kirin. Her milletên ku zekata malê xwe nedin wê bêşübhe wê ji baranê mehrûm bêhîştin. Heger heywanên wan tune be wê xweda li wan rehmê û baranê nebarîne. Her milletên ku emrên xweda û sunneta pêxember bicîneynin û terk bikin wê xweda ji bo wan dijminên ku nejwanin muselletê wan bike. Wê ev dijminê hanê qismekî darayî û tiştên wan ji destê wan bistînin. İmam yani endamên dewletê bi kitaba xweda emel neke û ji hukmên ku xweda şandiye hukmên ku li gor hesabê wan e bigirin, xweda hesabê wan wê di nav bera wan de bibe û bîne. Lêberê piştî vê hedîsê ez ihtiyacî dibînim ku pirseka din jî bipirsim. Wê çaxê em bipirsin. Ev tiştê ku hatine rêzkirin bi milyaran tê kirin. Gelo dem û wext nehatiye ku digel ew qas tiştana em xwe bispêrin xwedayê xwe, malikê xwe, ilahê xwe û Rebbê xwe.